ل دهوکی روزنامه‌وانێک پشتی ڕەواندنê تەڕمەوی هاتە دیتن ku cihên eşkencedanê bê leşewî ve diyar in. Soran Hesên lê navenda Ajansa Dengobasên Roj News ragihand, Wîdat Hesên Elî rojnamevanê me li dihokê piştî ku li texê Maltayê jêlayê çend kesên nenyaz ve hatiye revandin, piştî eşkencedaneka mezin hatiye kuştin û tەrmewî li rêya navbera Sêmêl dihok hatiye dîtin. Got jî di demê çend rojên borî de zêdetir ji 5 caran jêlayê asayîşa dihokê ve hatiye daxwazkirin û danûstandin digel kirîne. Navberê ragihan jî digel polîsên dihokê me axiftiye û wan bi me ragihandiye em agihdarê rîdanê bi temamî nînin û vekulîn derbareyî vê çendê dest pê kiriye. Ew jî diyar kir ku di demekê nêzik de derbareyî kuştina wî rojnamevanî dê ragihandinekê belav bikein. Peyamnerê Badînansat bi merema dîvçûna babetî peywendî bi berpirsê ragihandina polîsên parêzgeha dihokê û serokatiya sexlemiya dihokê kir lê peywendiyên wan bersif nebûn.